Di vê tabloyê de çar rûydan, çar rûydem û çar hest bi şêweyekî hatine nîgarkirin. Tev ku van tiştana hemû nayên naskirin û nayên zelalkirin. Ketina diranê zêrîn, ziwabûna rûyê axê, qeliş û derz û vebûn û derbûn û çelmisandina gulekê bi hestan va tê girêdan. Hunermend ji xwe dipirse gelo hest çi ye? Ji ku dest pê dike? Çawa dest pê dike? Sedem çi ye? Û çawa diherike hundirê mirov? Mîrê Hêgan digihêje wê encamê ku her rûydanek hestekî li ba mirovan diafirîne. Giyanê mirovan vî hestî dipîve û texmîn dike û li gorî berjewendiya xwe weke rûydanekê an jî bersivekê dîsa vedigerîne. Tevg û hestrûydan ne diyar in û bê sînor in û bê çax û bê dem in. Lê bi kesayetiya mirovan ve girêdayî ne.